Li Tirkiye çewsandina desthilatiyê li ser rojnamevana hima her gav xwe nîşan dide. Rexistinên çapemeniyê jî ji bo ku balê bikişîne ser van zext û zoran rojnamevana bi xelatî dikin. Komeleya rojnamevanên nûjên Çêgê de bi merasimekê rojnamevanê ku serfirazî bûne xelat dawan. Ev xelatana di beşa rojname, televizyon, radyo û beşa medya sosyal da hate belavkirin. Gelek kes beşdarî vê merasimê bûn. Di nav van da serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu, şaraderê Enqerê Mansur Yavaş û gelek parlamenter jî amade bûn. Serokê Komeleyê Can Güleryüz, dayna van xelatan wiha nîrxand. Türkiye'de gerçek Li Tirkiye hevalên me yên ku bi rasteqîneyî karê rojnamevaniyê birêve dibin, hê jî hene. Em jî weka sazî dixwazin ke dawan car din derxînin pêş. Li ber vê jî her sal xelat didin wana. Efkarê wan karekî rojane nîne, lê gorî min karekî dîrokî ye. Ji bo vê jî ev şevek pir xweş çok bû. güzel bir gece oldu. Li Tirkiye çapemenî herî zêde dibin kontrola desthilatiyê de ye. Rojnamevanek dema kêmek azad xwe derxîne pêş ji aliyê wezîran vabe jî azar dikare bibihîze. Ji televizyona Fox Damla Yıldız bi pirsên xwe ji wezîrê çandî azar xwar û ji vê pirsê jî xelat kir. Biz ihalesinde taberini yaparken... Mijarek hebû min best xweş li wezîr li ser vê mijarê pirsan bikim lê tîma parastina wî nehişt ku ez pirs bikim. Astengî derxistin li min heqaret kirin. Lê dîsa jî min pirsa xwe li wezîr kir. Hevkarê min ê kamereman jî digel astengiyan bê jî karê xwe domand. Me karê xwe kir. Tiştekî xeşmeriyê nekir û em ê dîsa jî berdewam bikin. Ev xelat jî delîla wî ya herî baş e. En güzel kanıtı oldu. Li Tirkiye roj nîne ku rojnamevan rast kêşan neyê. Li Herêma Kurdan rasthatina van êrişan herî zêde ye. Nûçegihanê rojnama Batmana Nûjen Reşit Yîs jî duyemîn carek û xelatê digire. Ev 20 sala ez vê îşî meşînim, gazeteciliği, jurnalist. Ev xelata Gürmistan pê bike xweş bûm, ev ya duyemîn e. Gazetecilik zor e, Batmanê da ji bêtir zor e. Tiştekî zaf xweş çêbû, hem daxuyanî zaf xweş bû. Ez zaf pê xweş bûm. Komela rojnamevanên nûjen li vê derê xelateka çapemeniyê da. Di vê xelatê da rojnamevanê ku xelat girtin bi tevayî hestê wan ew bû ku li Tirkiye demokrasî kême û li Tirkiye li pêşiya rojnamevana da astengê heye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.